Şeşê Çileyê rojekî reş bû ku bi ser Kurdên Efrînê bi taybet jî yên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên paytext Helebê hatin yan jî bajarê Helebê biborînin yên bajarê Helebê hatin. Li wê derê di şeşê Çileyê de Çeteyên dewleta Tirk a dagirker hem jî çekdarên hikûmeta Veguhêz a Sûriyê êrişî du taxan kirin. Yenî du dewletên ewqas mezin bi hezarên çeteyan, bi hezarên balafiran tang û topan êrişî du taxên biçûk kirin. Ev tê nîşaneya kîna wan ya mezin ya li hemberî Kurdan. Li wê derê her çi qeysî hêzên ewlekariya hundirîn li ber xwe dan ji bo ku gelê wê derê biparêzin. Yenî hinek hevalan jî ji bo ku tax nekeve destê van çeteyan û ji bo ku gel biparêzin xwe kirin mertalên zindî xwe di wê derê de teqandin. Îcar çeteyên ku derbasî her du taxan bûn kiryarên dij mirovî û ku hiş û aqil qebûl nake di taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de dikin. Yenî ji derxistina dil û çavan bigire heta bilîstina bi termê şervanên pîroz yê YPJ'ê bigire, heta bi kuştinê, revandinê, êşkenceya li dijî gelê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Yenî gelek belge û nûçe tên ber destê me ku ev çeteyên hanê hem girêdayî dewleta Tirk a dagirker in, hem jî girêdayî hikûmeta demkî a Sûriyê ne. Îcar van mijaran em ê li gel Sê mêvanên xwe yên bi rêz nîqaş bikin. Destpêkê em mêvanê xwe bidin naskirin. Birêz Abdulxenî Oso endamê Meclisa Giştî ya PYD'ê hûn bi xêr hatin. Her wekî Birêz Xezal Elî endama Komîteya Dadê ya Kongra Star ya bajarê Hesekê hûn jî bi xêr hatin. Ji xwe ji bajarê Qamişlo jî endamê Akademiya Zanistên Civakî ya Rêber Abdullah Ocalan Mihemed Elî Xelîl wê bi rêya Skype'î bi me re beşdar be hûn jî bi xêr hatin. Belê. Belê. Bînerên hêja ji xwe beriya ku em nîqaş bikin bi mêvanên xwe re her wekî em gotûbêj bikin hin mijaran bi mêvanên xwe re bi taybet jî ya çeteyên dewleta Tirk a dagirker hem jî girêdana hikûmeta veguhêz û çeteyên dewleta Tirk a dagirker bi hev re destpêkê hin nûçe hene em ê bo re parve bikin. Ji xwe çavkaniyan ragihandin ku çeteyên hikûmeta demkî ya Sûriyê duh serê sibê bi sedan şêniyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê revandin. Çeteyan jin birin mizgeftan û mêr jî birin cihekî nediyar. Li gorî çavkaniyan çeteyan li benda kontrolê ya Awarid bi dehan ciwan revandin. Navên hinek kesên hatine revandin wiha ne. Mistafa Hisên, Adil Hisên, Ziyad Hisên, Şengyar Hisên, Rêzan Hesen, Naîm Nesan, Aslan Abdullah Hadî, Edhem Abdullah Hadî, Cemîl Mustafa û Mihemed Hemo ne. Ya çeteyan dijî xelkê her du taxan bi gotina nayê raberkirin. Çete bi rengekî dij mirovê êrîşî welatiyan dike. Ev êrîş hatine belgekirin lê mixabin tevî van belgeyan jî Netewên Yekbûyî civaka navneteweyî bêdeng e û ev çete û sûcdar rehet rehet tevdigerin. Ev wêne û dîmenên komên çete ne. Çeteyên eslê xwe Tirk in û beşdarî êrişa li ser Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bûne. Çete navê xwe Xelîl Yavuz ê ji rêxistina teror a Gewr e. Ev çete pesnê wê yekê didin ku taxê dorpêçkirî yê cihekî ji bo revê tune ye û vî sûcê xwe jî belge dike. Allahu Ekber Allahu Ekber. الحمد لله على السلامة يا شباب. خليكم ملتزمين بأماكنكم ما بدنا يكون في إشكال. ايش هذا يا عرصه؟ تمام. Belê bînerên hêja ji xwe. Me gelek dîmen dîtin, bi rastî dîmenên bi êş in jî. Lê helbet bi van dîmenan wê vîn û îradeya bi taybet xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku piraniya xwe koçberên Efrînê ne. Yanî mirov wê yekê û wijdan wê yekê qebûl nake ku mirovek sê çar caran ji ser xaka xwe û ji cî û warê xwe koçber bibe û tevî wê jî gelek êşiyê bikişîne û kes xwedî lê dernekeve. Niha em ê van mijaran li gel mêvanên xwe ez ê ji cem Birêz Abdulxenî Oso dest pê bikim. Birêz Abdulxenî we gelek dîmen dîtin. Wekî ku me got jî dîmenên bi êş bûn mixabin. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Ev çete dixwazin çi peyamê bigihênin gelê Sûriyê bi giştî jî? Ji ber ku kesên ku di Şêx Mesûd û Eşrefiyê de dikarin bêjin ku ne tenê Kurd bûn. Yanî ji hemû pêkhateyên nava Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de hene. Dixwazin çi peyamê bigihînin? Belê. Ji xwe yanî kiryarên va hikûmeta veghêz û çeteyê ê ku ser wê ve ji destpêkê de vî karî vê vê emelî dikin. Yanî ne cara yekê cara dudwayî miletê Efrîn ji xwe berê di Efrînê de bûn. Bi quwet û hêzê û bi koçberîkê pir mezin bi Lêdanê pir mezin bi koçberîkê ji Efrîn derketin, hatin mantîqê Şehba. Fitrakê baş li Şehba man, Şehba jî dîsê nikarîbûn di wê dekê dijiyan bikin. Ji Şehba jî derketin, çûn aliyê mantîqê Şêx Meqsûd û Eşrefî wana. Ev cara siyayê miletê Efrîn koçber dibe. Bi destê kê? Bi destê va quwet û hêza. Destpêkê destpêka hebû bi destê Tirka. Tirk bi tena xwe derbasî wê mentiqê bûn, ji xwe alîkariya çeta di wê dekê de hebû. Piştî wê mentiqê Şehba ji xwe ev hikûmeta veguhêz wextê ku hat ji Şehba jî ew derxistin. Ev cara sisiyayî ku ji Helebê ca vê kiryarên xerab dikin. Ev kiryarê xerab ê ku li Helebê kirin ne tiştekî xerîb ser va quwet û ser vê hêza. Ji ber va hêza tiştê herî xerab, herî nebaş di mentiqê dikirine. Tiştê ku Hikûmeta Tirkî û va quwetê bi ser wê ve girêdayî vaya dikin. Îro ev sînaryo tê kemilandin bi hikûmeta veguhêz alîkariyê bar dike. Yanî dibin sê quwet, berê du quwet bûn, berê hikûmeta Tirkî û çetê wê bûn. Îro hikûmeta Tirkî, çetê pê ve girêdayî û hikûmeta veguhêz ew jî dibe alîkar pê re ku va insana ji wê dekê derxin. Ev êrîşa ku ser vê mentiqê çêbû ne tiştekî xerîb ser miletê me, ser civaka me. Ji ber Ev sînaryo ku hat çêkirin berê wextê ku derbasî mantîqê sahil beravê bûn, wê çaxê ji quwetê kurdî, ji quwetê ê Bakur Rojhilatê Sûriye xwestin got em bi hev re alîkar bin, em di welatekî de ne û em emze bikin va tiştê ku heyî ji bo ku em bi hev re kar bikin. Ji xwe wê çaxê emza a destpêkê hat kirin elasas quwetekê, hêzekê hikûmeta veguhêz a hikûmeta Sûrî a ku ana di ser hikûm de yî. Ew imze hat weqandin bi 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 çi hat weqandin? Talan û kuştin û em çûn sahilê Sûrî me dît ber avê em çûn wê dekê ez bi xwe çûm wê dekê ber avê min dît tiştê ku dê dek hat gundê herî kêm ê ku di wê dekê de kuştî tê de hebûn 300 kuştî tê de bûn di gundekî de. Gelekê kiryarên xerab li wê dekê û insanê ku li wê dekê hebûn yanî ew quwet û hêzê ku li wê dekê hebûn quwetê çeta bûn. Yanî me kesekî di wê dekê nedît. Me hikûmeta veguhêz li wê dekê nedît. Hikûmeta veguhêz tenê li ser sînorê sahil li wê dekê dûrî sahil bûn, dûrî beravê bûn. Ev quwet û hêzê ku di wê dekê de talan û kuştin, mecazir, her tiştê xerab wê dekê dikirin. Piştî wê me dît li Swêda bê çi kirin. Ev jî her kesî dît ser dîmena û ser ragihandinê dîtin bê ka li aliyê Swêda çi kirin. Ew jî quwet û hêzê ne tenê ê ê veguhêz di wê dekê de bûn. Ne tenê ev eşîr û qebîlê ê ku dibêjin em eşîr û qebîl in di vê dekê de ewana jî quwet û hêzê di jî alîkar bûn wan re. Yanî peyman hatin weqandin, di wa peymana de mecazir ji miletê ê Swêdar hatin çêkirin. Îro ev fitrak wan e, ev demek wan e, dixwazin li dora Bakur û Rojhilatê Sûriya dimeşin, dixwazin vê dekê jî pirsgirêkekê çêkin. Ji xwe Bakur û Rojhilatê Sûriya ne hacetê ku em biştexilin em bêjin va miletî çi kir, çi nekir. Ji ber ê ku hişt ku ev mantîqe ser xwe bisekine, ê hişt ku Sûrî li ser xwe bisekine Bakur û Rojhilatê Sûriya bû. Ji destpêka vê ezmê heta roja îro miletê Bakur û Rojhilatê Sûriya di ber xwe dide. Ne tenê di ber xwe dide, di ber xwe dide û di ber Sûriya gişî dide. Ji ber çi? Ji ber yanî kar û xebatê ku li vir hatî kirin kar û xebatekî gelekî mezin e. Vê dekê di ber xwe dan, di ber miletê mantîqê dan, li vê dekê de netewa demokrat çêkirin, li vê dekê de milet û û û kesê ê ku ji wê dekê direviyan ji aliyê. Sûriya tevî diraviyan li vê dekê civiyan. Îro bi hezara belkî bi milyonan milet li vê dekê civiya ji bo çi ji bo ku xwe li vê dekê biparêzin. Û vê dekê bû wekî sînga xwe ji her kesî vire kir ku bên li vê dekê bimînin. Lê em dinerin îro ku di hundirê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de çi tê kirin, hikûmeta demkî çi dike, dewleta Tirk çi dike, çetê wê çi dikin. Ev tiştê ku di vê dekê de hatin kirin tiştî ji dervî rê ne. Tiştî ku di dinyê de nehatine kirin. Yanî mero karin mînakê wê bîne. Bêje li cîkî, li dijî ya li sê cî ya li dinyê çêbûyî, li cîhanê tevî çêbûyî. Li tu dera çênebûyî. Hikûmetekê bi quweta xwe, bi hêza xwe û hikûmetek di ji derve tê û tevê jî îca çetê got wê dekê de, yanî dibin sê quwet di wê dekê de, ev sê quwetana hemberî du hera derdikevin, ev herana belkî ê got cografiya va hera nas dike, nas dike bê ev herane çilo ne. Herenî biçûçik in di hundirê Helebê de ne. Eva hera heta ana quweta xwe parast, hêza xwe parastin. Di vê dekê tu tiştê xerab nekirin. Peymanê ku ji wan hatin weqeandin, hatin xwestin, weqeandin ew peyman, du peyman hatin xwestin, peymanek a xas bi Eşrefî û Şêx Meqsûd bû, wan weqeandin, peymana din jî a ku bi hikûmetê re hat weqeandin, wan jî got, got em jî tev li vê peymanê dibin û ev peyman tiştekî rast û tiştekî durist e. Wextê ku ji wan hat xwestin ku quwetê eskerî YPG'ê ji wê dekê derkeve dîsê gotin erê em dîs vê jî qebûl dikin. Bera YPG'ê ji vê dekê derkeve quwetê asayîşê ê parastinê tenê bimînin. Lê eva Çete û quwet û hêzê ê ku hatin vê dekê tiştekî gelekî gelekî xerab kirin. Ji xwe em çûn Dêrhafir me li wê dekê jî dît bê çi bi serê miletê me kirine. Çi xerabiyê ku hebû di dinyê de ev quwet û ev hêzê vê dinyê gişî li wê dekê vehewandine û bi xerabî hemberî milet derketin, qirkirin, mecazir. Yanî tiştê ku hat kirin di wê dekê de tiştekî nayê aqila, tiştekî nayê qebûlkirin. Ji bo wê jî gerekê yanî her kes hemberî vê derkeve, her kes Quweta xwe hêza xwe bide xwanê kirin, her kes redfêla xwe bide xwanê kirin hemberî va tiştê ku tê kirin. Ne tenê kesê ku di hundirê Sûrî û di bakur û rojhilatê Sûriya de, di her derê di gerek milet derkeve, di her derê di gerekê hemberî va quwet û va hêzê ku tên. Ev quwet û hêzê ku hatine bi sî dewlet di vê dekê de ne, dewletê ê navnetewî û peyman hatine weqeandin, em dinerin ev dewletana ne li peymana gudar dikin, ne li milet gudar dikin, Ne li va tiştê ku di wê dekê tê kirin, evana tiştnî xerab in, yanî rastî em bibêjin tiştnî gelekî gelekî xerab ser vî miletî tê meşandin, dixwazin vî miletî qir bikin, dixwazin li gorî xwe, li gorî ew dixwazin mentiqa vala bikin, li gorî xwe me me bikin wekî çi me me bikin kesê ku parastina wan dikin, em parastina va quwet û va hêza bikin, wilo didin xwanêkirin. Berê jî ev tişt ceribandin, di Minbicê de ev ceribandin, di Dêrhav di mentiqeyê Quble de Di Baxoz ma Baxoz wan jî ev ev tişt kirin. Îro dixwazin vî tiştî bikin lê miletê mentiqê qebûl nakin. Civaka ku mentiqê qebûl nakin hiqase qurbanî me danê, hiqase kuştin û mecazir bi serê me dihatine em va tişta ti carî qebûl nakin. Em ê li ber xwe bidin heta dawiyê. Belê, belê. Ez ê berê xwe bidim cem Birêz Xezal jî. Birêz Xezal ji xwe kiryarê wan yê li hemberî jinan me dît. Yenî ew qas kînek wan yenî devjêber de ku li hemberî Kurdan ew qas kîn heye. Lê em dikarin bêjin ku li hemberî jinan dehqatî dehqatî wê kîna li hemberî Kurdan e. Yenî ew qas ji jinan aciz in. Ew qas ji îradeya jinan aciz in gelo. Ew qas ji destkeftiyên jinan aciz in nava Bakur Rojhilatê Sûriyê û nava Sûriyê bi giştî jî. Yenî me dît çi bi jinê Elewî kirin. Me dît çi bi jinê Durzî kirin. Îcar niha li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şervanek piştî ku şehîd bûye ji qatekê tavênin. Dîmenê gelekî bi êş bûn bi rastî. Hûn vê yekê çawa dinirxîn? Dem baş. Berî 420 sala û bêtir melhema Qel'a Demdemê anîn bîra me. Melhema a li Şêx Meqsûd û li Eşrefiyê ne kêmtir bû ji melhema Qel'a Demdem. Qel'a Demdem ew jî nefsa şî nefs şî bû jin kêleka zilama sekinî. Ne bes birîndar derman dikir û xwarin çêdikir na bi kêleka zilama sekinî di şer de. Heta dawî nas kirin û wê dawiya wan bê gişa destê hevdû girt û xwe jora qel'ê xwe avêtin, xwe kuştin û neketin destê neyara de. Melhema Şêx Meqsûd wek wê ye. Jin qebûl nekir bibe bindest û teke bin destê neyara de. Şer kir kêleka hevalê menî zilam dest bi dest heta dawî û wek te anî ana ew jina şehîd a hat kuştin û stişhad em dibê nehat kuştin wê avêt nikarîbûn pê wexta sax be. Wexta sax bû newêrîbûn nêzîkî wê bin. Sê çar roja wê wan disekinan. Piştî şehîd bû nih bûn zilam. Û hatin wê davêjin û ser di tekbîrata dikin. Ev tekbîrat ser çi ye? Yanî di bin dirûşmeya Allahu Ekber de Yani ala esas intîsar bûne, tiştekî gelekî mezin çêkirine. Vê jinê wexta sax bû wan kuşt û heta piştî îstişhada wê wan pêşiya xelkê gişa naskirin da. Eva na çi qesî cilê xwe bixeyêrîne, navê xwe bixeyêrîne, dibîne te fikra tekfîrê li ba wan ewaya esas e. Yanî Allahu Ekber evaya ne dîn e ku ne ebeden qebûl dike. Ewana kirine sîtareke ji xwe re ev dînaya û teban îslam û hemî diyanet ji wan vî fikrî berî e. Ew dixwazin jin bişkînin. Zanin xurtbûna kurda jinê wan de ne. Zane jinê kurd ew xurtbûnê didi zilama jî. Ew li pî zilama disekine. Ji bo wilo dixwaze wan bişkîne. Û ti carî teban nikar wan bişkîne ebeden. Bilekis jinê me ji roj rojê xwe de xwedî moral in û berxwedan dikin ji bo rûmetê ne ji bo tiştekî din, bo rûmeta xwe, ji bo kerameta xwe, ji bo kibriya xwe û ti carî xwe natewînin ebeden wê bimirin û xwe natewînin ji kesekî re. Ji bo wilo ewana dijî jinê ne bêtir. Belê, ez ê berê xwe bidim Qamişlo jî ji xwe wekî ku me got jî li wê derê birêz Mihemed Elî Xelîl. Birêz Mihemed Elî, dubare silav ji bo te. Ser çavan. Belê, ji xwe hevala me Xezal nuqtayek anî ziman ku di bin navê Îslamê de ev qas kiryar dikin. Yanî di derbarê vê yekê de hûn çi dibêjin? Çima bi taybet jî berê xwe didin Îslamê ji bo ku ev qas sûc bikin? Belê, di serî de em silav û hezar silav ji berxwedaniya gelê me di taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê re dişînin. Bejna xwe li ber beramberî şehîdên ku di wir de ketine û şehîdên me birî heval Ziyad. Di şexsê wî de em şehîdê şoreşê giya bibîrtînin û bejna xwe ber wan ditewînin. Her wiha ya Ser pirsa we û pirsên dîtir jî ez dixwazim hin tiştê balê bikişînim hinê. Ev bûyer û geşedanên dundirê vê du taxan de dibin eva diyar dike ku rik û sîraa di nêvbera Kurdê azad, mirovê azad û şaristaniya Dewlet û rejîmên îslamîst yên yanê cîhadî yên para xwe ji mirovahiyê û şaristaniya mirovahiyê negirtine. Ne tenê em wilo biçûk bêxînin şerên nêvbera wek hew dixwazin QSD û hikûmeta vebihêz. Na. Ev şerê dibe şerê mirovahiyê ye. Şerê Kurdê azad e. Ew dixwazin Kurdê azad ênê nemîne. Ê çima bin navê Allahu Ekber de û van kiryarên nemirovahî ênê dikin? Diyar e. Dema ku Di hundirê Rojhilata Navîn bi tevayî de û bi taybet jî di hundirê enê Kurdistan û û Sûriyê de zihniyet û îdeolojiya serwer Îslamî ye. Ema ev Îslam îro xistine destê însanên ku dixwazin koka vê ji rastiya wê biderînin. û bikin sîlehekî ji bo ku kiryarên xwe yên nemirovanî yên rejîm û dewletên dagirker li ser Kurdistan û Rojhilata Navîn tevayî dixwazin yanê mixabin Sîstemên ku dewletnetew yan jî rejîmên ku zalim û despotîk îro gihiştine enê çiravekî mezin dawiya wan e. Heme kiryarên destê wan de heyî wê bidin bikaranîn. Siyaseta navnetewî jî siyasetekî pir bêexlaqî ye. Heme tiştê ji xwe re mubah dibînin ku. bidin bikaranîn li hemberê mirovahiyê. Ji ber vê jî bi navê Îslamê, bi navê dîn dixwazin dinyayê car din bixopînin ji bo ku berjewendiyên wan bi cih werinine. Siyaseta navnetewî siyasetekî li ser mesalihên madî ye, tîcar in, tîcarê şer in û ev kesên ku niha jî hevalên me nê gotin gê fesaîl ne, gê dewleta Tirk e, hikûmeka me ta veguhêz e. Ev ne hemî destek in, ev ne hemî alav in di destê wan hêzên mezin de ne. Ê ji vê jî wê hemî yanî qiyemên mirovahiyê wê bidin bikaranîn û ji bo ku çavên derdorê xwe girê din û no em li ser rastiyê ne ji ber ku hikûmetkî ku şer'iyeta xwe ji derve dixwaze bistîne û ji gel dûr ketiye mecbûr ne kiryarên ana derv mirovahiyê bikin. Mecbûr ne bi îslamê jî bidin şexlandin, bikaranîn. Hemî dîna jî bi kar bînin ne û bin navê mirovahiyê, hiqûqil însan û demokrasiyê û hemî tişta jî binê bidin karanîn ne. Yanî ev hêzên ku ji deverên dûr ji 15 fesaîlan 40,000, 50,000 kes Îgorî, Efxanistanî, Şîşanî, nizam Ozbekî ev kî ne? Çi ji mirovahiyê nas kirine? Çi ji Îslamê nas kirine? Tenê di destê îstixbaratên dewlî de û ji bo ku bi vana alav vana wek alav bi kar bînin ji bo ku hinekî rûyê wana reş tabî spî nabe bin navê Îslamê de dixwazin mirovahiyê jî yanî aciz bikin ji dînê yek xwedayî bi hemû edyanan e. Niha ev kiryarên ku niha li pêş çavê mirovên Kurd û alemê dibe însan digihîje yanî astekî ku hemû edyana red dikin. Yanî eger dînê ku yek xwedayî yên Mûsewî ye, ge Îsewî ye, ge Îslamî ye, ge kî ye se ku wilo dibêje û erê dike, wela em ê red dikin. Ema ev kiryaran dixwazin me bigihînin va astê. Hema niha wina nas nakininê. Wê nikanibin, yanî em dengê xwe jî bilind radikininê. Bila kes li ber me Ji me yanî hêvî neke û me neelimîne mirovahî çi ye, hiqûqul însan çi ye, demokrasî çi ye. Em em ê dinyayê bidin naskirin. Lê tiştê ku herî yanî pêwîst ku em bikinine mirovahî tenê bi hêzê fam dike. Bi yekî yanî li hembera wê tu hêza xwe çêke. Eva jî yanî şertê herî muhim e û ji ber vê jî veqasa va wehşiyetê tên ser gelê Kurd. Gelê Kurd gihîştiye astekî xwe ava dike di fikir de, di siyaset de, di hêzê de, di yekîtiyê de. Ji ber vê jî dixwazin ev qasa bê yanî hudûd Bê qanûn û bê vê hemû pîvanên nirxên mirovahiyê binpê dikin û ser gelê me de tên. Taxeke biçûk sê hêz wek ku hevala jî got dewleta Tirk, hikûmeta vagihêz û veqasa em bên çeteyên tundrew. Eva diyar dike şerê yanî nemirovahiyê li hember mirovahiyê dibe. Şerê şaristaniya dewletnetew ya qirêj ya ku xwediyê wana bi xwe gihîştine astekî ku ev dem ji vê re nabe lê dixwazin car din vê bi kar bînin tenê ji bo ku pîlanên xwe bi cih bînin. Li hember hêza ku di Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de yanî em kanin bi gotinekî kin ev carekî din bêbextîkî navdewletî ye. Çawa ku ya yekemîn di şexsê Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo de xwestin rastiya. Qiyada Kurdî vetemrînin, niha dixwazin rastiya kesê azad, Kurdê azad, Kurdê mirov hez dixwazin wê vetemrînin di şexsê miletê gelê me yî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de. Belê, belê ez ê dîsa vegerim cem te birêz Mihemed Elî û ez niha berê xwe didim cem birêz Ebdulxenî Osux. Yenî li ser asta navnetewî me nedît kesekî dengê xwe kir. Piştî ku rejîm hilweşiya gelek soz hebûn jî. Lê me dît ku li ser asta navnetewî kesî dengê xwe nekir. Yenî her kesî xwe bêdeng kir, her kesî xwe ker kir, her kesî xwe lal kir. Wek ku tiştek li wê derê çênabe. Her çi qeysî dibêjin ku em dostê Kurdan e û em ê alîkariya Kurda bikin lê di vê derê de tiştek nekirin. Yên nêrîna we derbarê vê yekê çi? Ji xwe meseleyê ku di mantîqê de tê meşandin wekî hereke wekî tevger em dibêjin wekî tevgera Bakur Rojhilatê Sûriye bi giştî jî. Destpêkê de ev hereke û tevgerê ku li vir hatin meşandin tev herekenî tundraw bûn. Herekê bi ji derve vi girêdayî bûn. Hereka a yekê a ku di ber milet de, di ber civakê de parastin kir û şer kir û bi rengekî rast û dirist meşiya hereka Bakur û Rojhilatê Sûriya bû. Ji bo wê jî yanî va quwet û hêzê ku hatin ne ku em hilbijartin ji destpêkê de. Ji destpêkê de gelek ceribandin. Yanî heta ev quwet û hêzê navnetewî ê ana ku di vir de ne her hinka û bi dest quwet nagirtin xwestin wa quweta bi kar bînin. Tu quweta karê ku tê xwestin di vê dekê de nekirin. Ji ber çi? Ji ber ev quwet û ev hêz her hinek û bi hinek teref girêdayîn û armancê wan di vê meselê de hebûn. Lê hereke û tevgera Bakur Rojhilatê Sûriya de hereka milet bû, hereka civakê yê, hereka ku bi netewa demokrat re yê, hereka ku her milet, her civakê ku dê dikê di wek hev girt. Yanî di destpêkê de mesela mero kar bibêje hereke û tevgerê ê ku di dinyê de îro ku vî miletî vê civakê giştî dikî wek hev, Hereka Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, netewa demokrat yanî her miletê di vir de, her civakê di vir de karin di vê dekê di kar bikin û rastî jî ev hat kirin. Yanî tiştê ku di vir de hat kirin, tiştê ku di vir de hat meşandin ne bi dev tenê hat gotin, di emel de jî hat kirin ev eya. Ji bo wê jî ev hereke û ev tevgerê ji derve, ev quwet û hêzê mezin ê ji derve hatin xwe bi quwet û hêzê Qesedê û va quwetê YPG û YPJ destpêkê de û miletê Kurd û miletê mantiqê bi şeklekî giştî netewa demokrat xwe bi vê hereke bi vê tevgerê bi girê dan. Ev hereke ev tevger ji destpêkê de heta roja îro wek xwe dimeşe. Tu cudahî tu başqebûn di orta mileta û civaka de nexistê de. Tiştê ku ser zimanê wan di emel de jî va tişta pêk tînin. Yanî wextê ku em dibêjin netewa demokrat rastî em netewa demokrat pêk tînin. Wextê ku em dibêjin em şerê rewa, şerê parastinê dikin, rastî em şerê parastinê dikin. Me êrîşî tu kesî nekirî heta roja îro jî. Wextê ku em dibêjin mafê jin heyî, rastî jî em mafê jin îro xwanê dike di her derê de û ev şehîda ku îro şehîd dikeve ji jor de wê davêjin. Ev ev delîlê çi ye? Delîlê ku heqd û kîna wan hemberî jinê derdikeve ji ber jin kar û xebatekî rast û dirust dike. Ji bo wê jî tiştê ku di vir de hat kirin tiştê herî rast û dirist e. Lê ev quwet û hêzê ku di vê dekê de çawa bi me re danûstendin? Li gorî pîvanê xwe bi me re didûnidisînin, li gorî mesleha xwe bi me re didûnidisînin. Me ji destpêka şoreşê de heta roja îro de ev tişt dît, ne ku me nedît. Lê çare çi ye yanî çare çi ye? Ev quwet û ev hêzana di Minbic de nedixwestin em derbasî Minbic bibin. Û ê ku hişt em di Minbic de bişkên dîsa ew bûn. Xwestin mantîqeyê di meselen dîsê gelek mantîqa hebûn em derbas bûnê digotina derbasî vê dekê nebin, vê dekê ne cêweyî, vê dekê nizanim çilo yî. Em yanî tim û tim çi dikirin? Tim û tim li gorî mesleha xwe, li gorî armancê ku ew dixwazin, li gorî pîlanê xwe, li gorî tiştê ku ser milet û civakê ku di Bakur û Rojhilatê Sûriya dixwazin tetbîq bikin, ser Sûrî gişî, ser Rojhilata Navîn gişî tetbîq bikin, li gorî wê bi mer jî didan û distendin. Lê ev tiştê ku îro hat kirin di Helebê de tiştekî gelekî gelekî xerab bû. Yanî tiştê ku di Helebê de hat kirin ev quwet û hêzê ku li pî me disekinîn, ev quwet û ev hêzana ew di vê pîlanê de yanî desteka xwe dan vana, vana bi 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 her tiştê ku heyî bi wan re sekinîn û heta roja îro jî ser ragihandina xwe tiştek dernexistine. Negotin meselen ev tiştê xerab tê kirin. Tev ku em nas dikin di nav milet de, di nav civakê de, di nav mantîqê tevî de, di dinyê tevî de îro derdixin dibêjin ev kiryarê ku hatin kirin di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de kêm kiryar di alemê de wilo hatine kirin, tiştê xerab ê tê de hatine kirin. Tev wê jî ev quwet û ev hêzê ku hene bi rengekî wilo dilsarî, dil yanî dilekî wilo eşk hemberî miletê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê derdikevin, hemberî miletê mantîqê derdikevin, hemberî fikrê netewa demokrat derdikevin ê ku îro di vê dekê de em dixwazin pêk bînin. Ji bo wê jî gerek e em van mesela nas bikin, em vê tiştî nas bikin, ev quwet û ev hêzê ku hene, ev hêz giş mişterek in di vê meselê de, evana giş alîkar in di vê meselê de, evana giş Dixwestin gi va quweta va hêza bişkînin. Îro dixwazin rê li me teng bikin. Rê li me teng bikin, rê li me bigirin va riyê ku hene. Ji ber tiştê ku di wê dekê dihat kirin tiştekî wilo bû. Yanî peyman hatin weqeandin. Peyman li gorî va quwet û va hêzê ku ji derve jî peyman li gorî wan bû jî ev peymaneyê ku hatin weqeandin. Lê peyman îtîraf pê nekirin. Mileteke di vê mantîqê de yê, sînor giş girtîne. Di vê dekê de em çi bikin ji serê wan em ê bikin. Ev tiştana kirin û tu kes Deng nekirin. Tu kesî dengê xwe bilind nekir, negot ev tiştnî ji dervî rê ne. Evana kiryarê ê ku hatin kirin kiryarnî ji dervî însaniyetê ne, ji dervî mirovahiyê ne. Em ji dervî jî siyasetê biqerin. Însaniyet li ku ma, mirovahî li ku ma, exlaq li ku ma, demîr li ku ma, wijdan li ku ma. Ev tiştana gişt dan pişt xwe û bi rengekî çawa bi rengekî wekû çawa ev çetê ku ketin Eşrefî û Şêx Meqsûd di Kuştin kirin ew jî bûn şirîkê vana. Yanî ev quwet û hêzê ku bêdeng dimînin îro ew jî şirîkê vana ne. Ew va tişt xerabiyê ku di mentiqê de hat kirin ew jî dibin dibin vê siya vê xerabiyê de. Ji ber em nas dikin ev quwet û hêzê ku hene tu carî nikarin ji dervî quwet û hêzê navnetewî derkevin. Û ev quwet û hêza ku îro hatî ser hukum ser desthilatdariyê di Şamê de ev quwetaya bi quwet û hêza quwetê navnetewî hatiye. Evaya gavekê Rast navêjî, jê dibêjin dibêjî tene wek me gav avêt paş veger û ji niv di gavek dibavêjî. Lê îro ev kuştinê ku Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ev mecazirê ku çêbûn ji bo çi jêr nabêjin wilo nekê? Eva ya tiştekî xuya yî, tiştekî li ber her per çavê her kesî yî. Gerekê em va tişta nas bikin. Em milet wek milet û miletê di mantîqê de, civaka ku di mantîqê de em bêtir xwe bi hev girêdayî bimînin. Em sîstema xwe nas bikin. Em kar û xebatê ku ji me tê xwestin em bikin. Em Xebatê ku tê xwestin ji vê mantîqê xebatekî gelekî mezin e, karekî gelekî mezin e. Wê tiştê wilo belkî demê bê de jî bên çêkirin. Lê gereke em hemberî va mesela derkevin û em bi quwet û hêz hemberî vana derkevin ku em karibin va xerabiyê ku hene em bidin sekinandin. Belê, belê. Birêz Xezal ez dîsa berê xwe bidim cem te. Yanî bi van kiryaran û bi van kirinan gelo dikarîbûn îradeya jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bişkînin bi hemû pêkhateyên xwe. Ti carî wek me got ebeden îrada wê nayê şkenandin. Bileks her ku bêtir êrîşî jina dikin jin bêtir xurt dibe. Zane ino rûmeta wê di vî şerî de ye. Wek me got jin ti carî xwe natewîne. Yanî ana tiştê bû Em vegerin dîrokê Kurda ti carî şer nekirî ji bo welatê xwe fire bike ya tekev bajarê din di na bilhekis timî şerê wan ji bo azadiyê û ji bo rûmetê bû. Eva ya di xwîna gişa de yî û di xwîna jina de yî bêtir. Jin zarê xwe ser vî tiştî xwedî dike û pişta zilamê xwe digire, pişta birê xwe digire ji bo rûmetê. Ti carî naşke. Tiştê wilo dikin wek me dît wexta şehîd wilo avêtin jina nas kir Ino mucered bisekinin wê wilo mesîrê wan bibe. Ji bo wilo bêtir şer dike, bêtir îndîfaê dike ji bo şerê. Li ana dewletê cîhanê giş deyndarê Kurdan e. Kurd wexta şer dikin ne bes ji bo rûmeta xwe, ji bo rûmeta heme kesî. Wexta şer kirin DAIŞ, ev ji dêvla dewletê cîhanê gişî şer dikirin bi navê gişa. Û ana wexta şer bû aliyê wê, gişa guhê xwe girt, çavê xwe girt, ne tişkî nabîne. Bûn bêdeng, ne bes wilo. Di wextê şer de mufadiya Ewropî me dît hatiye minhe melayîna euro hata didin şer ji bo avakirinê, ji bo dam însanî. Teyb di wextê şer de ji dêvla bisekinin bi kurdar e, ji dêvla jêr bê bes wilo nek yanî her tijî muwetheq e. Nikaribe wela me nedît, me nizanîbû her tişt muwetheq e û bela dibe ser sosyal medya. Xincerek li pişta kurda xistin. Ji bo wilo kurdê me û jinê me zanin paristina wan hew di vê çikê de yî, di vî şerî de yî û ti carî ebeden naşkin. Wê bimînin. Heta yek ji me hebe sax em ê şer bikin. Em ti carî xwe natewînin ebeden. Belê. Belê, yanî bi vê yekê dixwestin ku îradeya jinan bişkînin, vîna jinan bişkînin. Bêtir xurt dikirin. Yanî terzî wê dîtin. Ji xwe îcar ev zêdetir yanî kîna wan zêdetir dike, aciziya wan li hemberî jinan zêdetir dike. Temam. Belê. Temam. Belê, ez dîsa vegerim cem birêz Mihemed Elî, ez vê pirsê ji te bikim. Yanî di hin belgeyan de û di hin dîmenan de alên DAIŞ'ê eşkere me dîtin. Yanî li ser sînga wan, li ser milê wan alê DAIŞ'ê hebûn. Lê ji bo vê yekê jî kesî dengê xwe nekir. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Çima dizanin ku çete di nav wan de heye, DAIŞ di nav wan de heye, endamên Qaîdê di nav wan de heye, lê dîsa jî li ser asta navneteweyî deng nehat kirin? Belê mamoste, niha em li hember va wek rewşenbîr, siyasetmedar li hember vê dîmen û kiryarên heyî em hinekî hêrs dibin û bi sergermî lê em tev nagerin. Yanê ev kiryarên van û kesên ku vê kiryarê bikin za tu ji xwe diyar in eynî ku em wê Sûretên ku îspat dikin evna DAIŞ in, cîhadîst in, çi ne se, qet nîne bin jî, tune bin jî, di kiryarê wan re nas e, bêlî ye, diyar e. Lê ema hinekî ku em bila bi bi rengekî siyasî yanî têra xwe me jî hinekî nas kiriye siyaseta navdewletî siyasetekî bêexlaqî ye. Siyaseta ku heyî li ji amade kirine li gorî ku planên wan dînane wê çawa ev destekên ku kevnar wek em bin dewlet ji xwe re ava kirine wê ji nû de serrast bikin li hema bi rengekî dîtir li gorayî demê li gorayî şert û zirûfê heyî. Ji ber vê jî wê Kesên ku bi destê wan hatine avakirin di cina de eger ne li gorî berjewendiyê wan be, wê çavê xwe jê re damrînin û wê bêjin me qet nedîtiye jî. Û na na ku li gora berjewendiyê wan be, walayî wê gelek belgeyan qet me belge nekirine di destê wan de hene wê derxînin bibin ev kiryarên hovane em qebûl nakin û bi navê mirovahiyê û bi navê hiqûqil însan wê ji me bêtir pê biaxivin û derxînin. Evê ku niha dikin xwe kerr dikin, xwe kûr dikin, xwe lal dikin li ser va kiryarên niha dibin, ez dibêm tiştê li Şêx Meqsûd dibe ne kêmî Helebce ye. Tiştê Şêx Meqsûd dibe ne kêmî tiştê ku li niha beriya vê li Sahil û Siwêda dibe ye. Çima bêdeng in? Heva diyar dibe ku ger DAIŞî tê de ne, ger Qaîde tê de ye, ger hemû kesên tundrew tê de ye, ji wan re wê ne muhim be. Tene Ew dê plan kirine ku wê çawa sozên ku danê hevdi û em bên planên xwe dînane wê çawa bi seri bikin û bi wê rengî jî nêz dibin, xwe ker dikin, kûr dikin, xwe lal dikin. Ev ya diyar dibe ku em gerek hemî Yanî siyasetmedarên me, hemû rêveberên me, hemû em bên serokên me li hember va kiryarê ders bigirin, ders. Em ders bigirin. Ders girtin li hember dijmin di hemû wara de xwe avakirin e. Ne em ê li hemberê aciz bibin tenê em ê bi rengekî atifî yan kifir bibin yan jî bigirînin. Na, em ê xwe ava bikin, yekîtiya xwe, hêza xwe, naskirina şert û zirûfên demê niha çi tê xwastin, Planên ku li hember me didin dixwazin bidin şaxlandin na ez mînakê nim. Di van şert û zirûfê de gelek kesa jî nivîsandiye. Şeybanî spasiya xwe ji kesên ku vê re bîne alîkar dişîne û di nav wana de jî Meselen dewleta Tirk za tişt xwe 100% wê spasiyê jî re bike. Siûdiyê, Qeterê nizam kî ye. Di nav vana re jî navê birêz Mesûd Barazanî jî derbas dike. Ji bo çi? Ji bo me têxînin îşte cardin fitne dest eva yani açık aşkere dev, siyaseta dewleta Tirk pişe. Dixwazin carkî din me têxîn fitna fesadiyê nakokiyê li hember ev din me me derxînin. Me ji wateya ku em ê çawa xwe li hember va biyarina kîn û hêrsa me mezin e. Lê ema çawa em ê siyasî xwe mezin bikin me ji wê derxînin. Em bêkevin pey filan kes wilo got, filan kes wilo got yanî. Ji ber wê jî ev kiryarên ku li wê derê dibin îspat dibe DAIŞ in, Qaîde ye, Cebhete Nesra ye û hemû kesên tundrew in lê ev siyaseta haşa bênamûs di destê dewletên hegemonîk de dixwazin planên xwe bidin serî ji ew şîn de eger berjewendiyê wana xwest wê vê belgena hemiyan bidin xiyakirin. Lê ema niha wê xwe ker bikin, xwe kûr jî bikin, xwe lay jî bikin. Belê, ez dîsa jî vegerim cem birêz Abdulxenî Oso. Li ser asta her çar parçeyên Kurdistanê piştgiriyek gelekî baş ji bo Kurdan hebû. Yenî li ser medya dîjîtal bi rastî jî Kurd giştî bi hêrs bûn. Hûn vê yekê çawa dibînin yenî girîngiya wê çi ye? Belê. Ji xwe di va kiryarên xerab ê ku hatin meşandin ser Eşrefî û Şêx Meqsûd yanî em nabêjin me tişkî baş qezenc kir lê tiştê ku baş tê dihat kirin yanî divê kiryarê ku wan kir Yekîtiya miletê Kurd tê dihat eşkerekirin. Yanî her kes bi dilê xwe, bi atîfa xwe, bi hêrsê xwe, bi quweta xwe û her kesî got em hazir in ku em kar bikin ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Divê yekîtiya ku hat çêkirin yekîtî baş bû, yekîtî gelekî mezin bû. Ji her çar perçeyê Kurdistanê ev quwet û hêzê ku Me dît destpêkê de em belkî pişkî dûrî hev in jî lê hat xwanêkirin nêzîkatî di vê meselê de heye. Yanî gava ku em bibêjin di Hewlêrê de meşek bê çêkirin, muzahirak bê çêkirin ji bo Eşrefî û Şêx Meqsûd tiştekî gelekî mezin e. Yanî veya di dîrokê de tiştê wilo nehatine kirin. Lê hêdî hêdî bi ber yekîtiyê di milet de re. Çiqasî zor li miletê me bê, Çiqasî te'del wa bê, çiqasî zehmetî û zor hebin, wê hiqasî em ê bêtir nêzîkî hev bin. Ew hiqd û kîn û ew kiryarên berê ê ku dihatin kirin, dijmin me berra hev dida, dijmin dixwest me hemberî hev bide şixulandin. Şûna wê çi çêdibe? Şûna wê dine rê ku milet ferqê naxe orta insana de. Dijmin efwen. Dijmin ferqê naxe orta insana de. Dijmin çi li dike? Dijmin bi her kesî wek hev didû disîne. Yanî gava awî li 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 bakur bê wê li bakur jî wilo bike, li başûr jî wê wilo bike û me dît ev tiştê ku hatin kirin, tiştê ku heta roja îro mecazirê ku dihatin kirin her kesî imze dikir, digot erê ev tiştekî rast li bakur tê kirin. Tiştê ku li başûr hat kirin wextê ku hikûmet got em ê hikûmetekê elan bikin me dît quwetê ên nêzîkî wan ewana jî hemberî wana derketin. Û di vir de jî îro tê xwanê kirin çawa meselen bi milet re didin û distînin. Hiqas quwet û hêz hene, her quwet û her hêz herêk mesleha xwe dimeşandin. Ji bo wê jî gerekê miletê me, gerekê civaka me. Em nabêjin tenê miletê Kurd. Em dibêjin çi miletê ku te'de lê hatibe, zulm lê hatibe, gerekê li vê dekê de bibin yek di vê dekê de. Û rastî jî îro ev çêdibe. Îro tiştê ku di Bakur û Rojhilatê Sûriya çêdibe, Me got, berî jî me got, me got ser fikr û felsefa netewa demokrat, ser fikr û felsefa ku em êrîşî tu kesî nakin heta ku kes êrîşî me neke, em wê çaxê em ê parastinê tenê bikin. Em tiştekî din nakin. Ji bo wê jî ser vê felsefê, ser vê fikrê her kes xwe nêzîkî me dike, her kes dixwaze dostaniya me bike. Taban gava ku em dibêjin her kes, her kesê ku bi wijdan û demîr û exlaq be, ne her kes. Ji ber Quwet û hêz hene, quwet û hêz hene ê ku dixwazin insana tune bikin, dixwazin va hereke bi tevgerê wilo tune bikin. Lê di alemê de jî îro ev hat derxistin, di alemê de jî îro ev hat gotin û hat kirin. Di alemê de jî ê ku hemberî va kiryarê xerab derdikevin, îro dengê aştî, dengê demokratiyetê, dengê wekeviyê ji her derê derdikeve. Îro giyayî derecakê ku em bibêjin du quwet du hêz hemberî hev derdikevin. Quweta desthilatdara, wek heval Mihemed Elî got, quweta kesê desthilatdar ê ku di alemê de ê ku dixwazin insana tune bikin ew derdikeve û quweta kesê mezlûm, kesê bindest, kesê ê ku dixwaze mafê xwe bi dest bixe ew jî derdikeve. Îro di Bakur û Rojhilatê Sûriya de ev quweta ev hêza ya bi rengekî xurt û bi rengekî rast derdikeve, ji bo wê jî gerek her kes pêr bisekine û her kes jî piştgiriya wê bike. Belê, ez peyama we ya dawiyê jî bigirim. Hûn dawî dixwazin çi bibêjin? Di dawî de ez vê dibêjim, ez dibêjim dawiya dinyê nayê, dawiya her tiştî nayê. Gerekê miletê me vê tiştî nas bike, gerek em xwe nas bikin. Ev quwet û hêzê ku hatin ser me û û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û bi vî rengî bi vê hovanê hatin ser milet û xwestin milet tune bikin, gerekê miletê Kurd, miletê ê aştîxwaz tev ne miletê Kurd tenê, gereke her kes hemberî vana derkeve, nas bike îro dora Eşrefî û Şêx Meqsûd bû sibeyê dora hinekî dibin, ne tenê Kurd, wê dora quwet û hêzê ê ku dibêjin em aştîxwaz in wê dora wan jî bê. Ji bo wê jî gereke em her kes hemberî va kiryara derkevin, em yekîtîkê çêbikin, ev yekîtî ser asta cîhanê tevî bê çêkirin, ev quwet û hêzê ku îro derdikevin ev quwetaya yî, ev hêzaya yî, hêza mileta yî, hêza civaka yî, hêza ku ne dewlet û siltê dixwaze, wekheviyê dixwaze, edaletê dixwaze û em bi vî rengî gerek em tev bigerin, em fikrê Rêber Apo esas bigirin ku em karibin bi vî fikrê xwe xelas bikin û cîhanê tevî jî xelas bikin. Belê, gelek spas birêz Xezal. Dixwaz tiştekî bêjim? Ez tiştekî zê bêjim, heger dijmin dîroka Kurda xwendibe, wê nas bike Kurd wê xwe bikujin, wê bimirin û xwe ti carî natewînin. Yanî ji dîrokê heta ana ti carî ti carî Kurd rokê ji roja xwe netewandî û em ê bimînin ser vî tiştî. Belê, gelek spas. Birêz Mihemed Elî, ez peyama we jî guhdar bikim dawiyê de. Belê, ez jî dibêjim ji em ji va kiryarên heyî mezintir in. Ji gelê Kurd û ji hemû rêveberên Kurda re em dibêjin êdî bes e ders derxînin, doz dawi a me hemiya ye. Doz û dawiya Kurdiyetê a ne filan partî û filan partî ye. A me hemiya ye. Ev yek. A dudiyê ez dengê xwe jî dişînim ji hemû yanî em hêzên din ê ku li Sûriyê dijîn êdî xwe nas bikin. Ev hikûmeta ku hatiye ser desthilatdarê yan jî ev hêz hatiye ser desthilatdarê lîstok e, demkî ye, wê pê bercewandiyên xwe bidin meşandin û kesek nikanin jî yek kes jî projeya we pê bi ser nakeve. Li xwe vegerin, li welatparêziya xwe vegerin, li rihê demokrasiyê vegerin. Belê, belê, Endamê Akademiya Zanistên Civakî ya Rêber Abdullah Ocalan ji bajarê Qamişlo bi me re beşdar bû. Birêz Mihemed Elî gelek spas her wekî Endamê Akademiya Zanistên Civakî ya Biborîn, biborînin me ji xwe erk şaş got. Endamê Akademiya Zanistên Civakî ya Rêber Abdullah Ocalan ji bajarê Qamişlo me re beşdar bû. Birêz Mihemed Elî gelek spas her wekî Endamê Meclisa Giştî ya PYD'ê Birêz Abdulxenî Osot jî stûdyo me re beşdar bû. Gelek spas her wekî Endama Komîteya Dadê ya Kongra Star Birêz Xezal Elî gelek spas. Belê bîner hêja lê vê derê beşî me yê destpêkê bernameya me ya taybet bi dawî dibe em ê navberekê bidinê dîsa vegerin pêşberî we bin. Bimînin nava xêr û xweşiyê.